Dema we xweş be temaşevanên hêja ji bernameya Rojeva Rêveberiya Xweser em bi pêşberî we ne. Temaşevanên me mijara xeleka me ya vê carê jî li ser girîngtirîn xebatên Desteya Enerjiyê li Bakur û Rojhilatî Sûriyê ye. Desteya Enerjiyê li seranserî herêmê saetên kehrebeyê datîne. Sîstema va saetana çawa ne? Li kêlek vê jî êrîşên dewleta Tirk bandorek çawa li Desteya Enerjiyê kir? Her wiha zehmetiyên ku rastî desteyê tên bîtir di kîjan aliyê de ne? Ji bo ku em bersiva pirsên xwe bigirin, ez ê mîvanê xwe li we bidim nasîn. Rêveberê Şîrketa Giştî ya Enerjiyê li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê Birêz Şiyar Kurdo mîvanê min e. Birêz Şiyar, em xêrhatina te dikin ku tu îro bûyî mîvanê me. Silav, ser çavan. Belê birêz, ez dixwazim bîtir tu ji me re behsa kar û xebatên Desteya Enerjiyê bikî. Ferq û cudahiya îsal û sala par çawa bû? Kerem kir. Bi rastî Desteya Enerjiyê ew wek saziyek nû hat avakirin. Demê berê wek sîstema rêverberiyê de te dî Desteya Enerjiyê ew û rêverberiya Sûdan giş di heyakê de dihat naskirin. Di beriya du salan biryar pê derket Desteya Enerjî Yanî bi rêxistinê bi rastî giranî yek ji da vê saziyê ew giraniyê ku layîqî wê saziyê danê de desteya enerjiyê bi rast nû saz kirin. Ji di wê derbarê de yanî sala par em di mijarê rêxistina sazî de avahî mekatiban, mekatibê dîrasatan ê meselen rîasê wan em di wê de bi zêdetir mijûl bûn. Ama li kêlekê wê me projeyeke me stratejîk hebû wek Heyet Taqa em dibêjin ê edadet elektronî me danîn û ew stratejî me pêk anî heya demekê û te dî we jî şopand qenala we û qenalê din ragihandinê şopand. Li kêlekê wê me ev jî da meşandin. Birêz Şiyar, kar û xebatên Desteya Enerjiyê çawa ye? Ferq û cudahiya sala par û îsal çi ye? Wek Desteya Enerjiyê yanî destek nû hat avakirin. Yanî ji bo temaşevanê me nepirsin nebê çawa nû ava kir. Di wek sîstema rêxistinê yê Îdara Zetî de berê Desteya Enerjî û yê Sidûdan yê Bendava Giştî wek deste dihat naskirin. Demê dawî de yanî rêxistinê giraniyek zêdetir da Desteya Enerjî tê dî ew bi rastî jî layîqî wê giraniyê ye. Desteya Enerjî cuda kirin ji desteyê Sidûdan. Her yek bû desteyek cuda. Ji bo wê yanî sala par bîtirî karê û barê me di kija mijarê de û mijarê nûsazkirina vê desteyê de. Mekatibê wê, bi werşatê wê, aliyatê tensîq, civînê wê, karê wê. Yanî bîtir li me ser vê mijarê terkîz kiribû. Li kêlek wê projeyek me yê stratejîk hebû me ser wê kar kir. Ew jî yanî projeyek bû di nav çend projan de. Wek em dibêjin xota plansaziya me hebû wek Desteya Enerjî ê demdirêj û demkin. Ji plansaziyê me yê demdirêj ew meşrûyê terkîbê ededat elektronî we jî dişopand û qenalê di jî dişopandin. Her kes jî yanî bar dikim di Rojava de û Bakur Rojhilatê Sûrî yanî gihîşte her malê, nêzî her malê bû. Her ê nedîtî negihîştî jî pê bihîst yanî bi wê projeyê. Ema di vê salê nû de Bi rastî hinekî projeyê me hatin guhartin. Te dî ew meşrûyê me yê stratejî bi rê ve hat birin. Xeta xwe girt dimeşê, bi awakî pir baş dimeşê. Li gelek vê me stratejî hatine din ê me got demdirêj hebû, demkin hebûn. Hinek plansaziyê me yê demkin hebûn ê nêzik. Meselen te dî di beşê enerjiyê de di sê merheleyê tê esasî hene. Merhele tewlîd, Tewlîdê kerebê yek yê di diya neqla taqa çawa vê enerjiyê neqil bikî nav bajaran de yê sisiyan tewzî der ti tewzî em dibêjin. Ser fa hersê astana yanî astê ku me ser zêdetir kar kir hewldanê me hebûn bi rastî yanî di stratejiyatê tewlîd de û di ê neqil û tewzîyê de ema yanî giştî te dî eqûbat jî hebûn û tişt astengî pir bûn. Me pir plansazî me negihîştin serî. Hewldan hebûn ama negihîşt serî. Ama di demê nêzik de yanî belkî guhartinên zêde çêbûn hûn jî sûret dane em jî sûret dane. Wê tiştine nû çêbibin înşallah. Birêz te anî ser ziman danîna saetên kehrebeyê edadatan. Sîstema va saetana çawa ye û ji kengî ve we dest pê kiriye û heya niha li kê derê dewam dike? Meselen gel dipirse dibêje yanî em ji gel dibîsin ino cihên ku saet lê tê danîn kehrebeyên xwe 24 saet in. Lê li kêlekê vê em dinêrin meselen kehrebe pir qut dibe cihên ku we li saet jî lê datînî. Yanî tu ji me re tişkî behsa sîstema saetan bikî bi çi rengî ye? Bi rastî ew sîstemê saetan yanî ne sîstemekî wela em bêje bê me. Îbtîkar kirî yanî me nû derxistî di Rojava, Rojhilat û Başûrê Sûriyê de yan bê me nû çêkirî na. Ew sîstema dinyayê giştî ye, dinya giştî ser vê sîstemê kar dike. Yanî hedefa esasî ew yek jê wek edalet çêdibe. Mesela berê tu dî tu jî vî welatî meqtûa bû mesela fatûra te dihat 2000. Eger te 24 saeta pê xistibê 2000 bû yê du saeta jêr hatibû ew jî 2000. Belkî kervê te heyvekê kamil jî qut bû û dihat digot wela tî cîbayê bidî. Yanî ew wek edalet tê tune bû û ne tiştekî yanî mîhenî bû jî bi rastî. Ew edat yanî wek edalê tê meşandin ev yek. Eno tu çend kîlan xerc bikî tê gor wê jî perê xwe bidî. Hema hedefê me wek sazî jî jî mesela ana te dî axaftin pir dibe em jî ji vê civatê ne em jî dibîsin yanî. Dibe wela ji bo peran e ji bo qezencê ye na armancê me wek sazî em saziyekî xizmetkarî ne û em di vê xelekê de kar dikin. Dervê vê xelekê rastî yanî tevkîrê me û tewcîhatê heta rêxistin jî wek ji me re dibêje divê bira wan saziyekî xizmetkarî bin. Em di qezencê nafikirin. Ti carî yanî rêxistinê ji me re negotî vê salê saziya we şikestî derket maliyen wala bi ser ketî. Her ev qas sal e meselen şeş heft salê min di vê destê de çêbûn. Em berê li bajarê Girê Spî bûn. Piştî dagerkerî em hatin Eyn Îsa û piştre em hatin vê derejê hevalan em şandin vir. Yanî tim xesar bû. Ti carî qezencê vê saziyê tune bû. Û di dinyayê gişkî de jî ehed ehem mawad dexil yanî saziyê hanê ku herî qezenca xwe pir Saziya enerjiyê bi rastî. Hema di Rojava de sîstem cuda bû rastî. Henî rêxistinê got temam bira qasî hûn karin xizmet bikin li qezencê negirî. Ana wextê em civînê xwe de tekmîlê didin mesela raporê xwe radiket bê we çi qas xizmet kirî, we çi ava kir, we çi berfere kir. Caran kesî ji me re negotî cîbaya we çi qas e, we çi qas pere girtî. Ve ser esasî we tewcîhatana me jî plansaziyê xwe danî. Di nav plansaziyê ku me ev edat danîn armanca me çi bû? Tewfîr el-îstihlak. Yanî berê tu dihatî malekê, wela min di hezarê xwe dayî hînî min. Û çirayên xwe her tiştê xwe gî vêketî, belê. 24 saetan vêketî kes xem nakişîne. Çima? Yanî belaş e. Min di hezarê xwe dayê dayê. Yanî ew rihê welatparêzî jî belkî bi her kesî re tune bê û hebê jî belkî fikra wê tiştî nake. Mesela her kes ne di wê astê de wela zanibê kerebe bi çiqas tê tewlîdkirin, bi çawa tê hesibandin, bi çawa darê tê ne di wê sûretê de ye. Yanî ji bo me kîlo warê wefirkirin ew qezenc e. Em karin bidin xetekî din. Erê bar sivik dibe. Bar sivik dibe. Armanca me ino em bar sivik bikin. Yanî kurd kurmancî bêjin ji bo temaşevanê me jî me fêm bikin. Yanî yanî em me em dixwazin bar sivik bibe. Armancê me ji van edadana bar sivik bibe. Û bi rastî yanî encam jî girt. Heya astekê encam girt mesela. Em karin wek mîne bidin te bajarê Tebqa de beriya mişroyê edadatan warê pêk anîn di hemûletê Tebqa kamil 55 mêga bû. Wexta me heta fûl dikir xet gişt didanê kê 55 mega bû. Piştî sîstemê edada pêk hat û şopandina wî heya astekê çê bû. Yanî tabî ne 100% e yanî hinekî muxalefat hene, tecawuz hene. Yanî daket 35 mega. Bi nisbet yanî me qar 50% daket. Ew ji me re yanî încazek e. 50% ji wê de re derket em karin bajarê wek Kobanî pê bidin meşandin. Armanc qezenca me armanc ev bû û elhamdulillah em yanî heya astekî baş em gihîştine yekê. Belê yanî niha sîstema saetan li hemû kantonan yanî hatî danîne lê hîna ev proje dewam dike. Na proje dewam dike ana mesela. Li gundan. Ew proje çawa bû me wek tecrûbe destpêkê pêk anî li bajarê Cirniyê li bakurî Tebqa. Me li wê der pêk anî encam me dî baş in ser wê esasê me dest pê kir. Ji ber wê ana mesela li bajarê Tebqa di nêzî 70% kamil muxetayê gund û bajarê wê. Li bajarê Kobanî ew jî tu dî demekê şer bû û astengî çêbûn yanî demeke dirêj sekinî. Heya nisbekê 5% heya 10 jê edat bê ew ji bajêr tenê. Yanî gundan hîn negihîştê. Gundan tiştek negihîştê ke. Û Cizîrê heya astekî baş dimeşê nisbê tam teyî alan fereyê em nika nisbek wilo deqîq bidin. Heya nisbe nisebê min dane tey belkî ne deqîq bin. Bes wilo em ke tesewir dibêjin ana mesela Em nisbê bidin, her kes wê nisbê ser esasekî bipîvê, dibêje wela gundek. Ya ême em mesela bajar ji me re nisbakê şekil dike, te dî kesafê sukanî muşterikî. Em ser nisbê me ser esasê muşterikî nê li cem em mitwafir. Em ser wê esasî nisbê xwe didin. Bi kantona Cizîrê jî ana bi awakî pir serkeftî dimeşê. Yanî bi rastî gelê wê derê jî em wan spas dikin, multezim in bi edadê xwe. Rixmî ku kereba wan tune ne, saetek û du saet tenê digin wan. Ema gorî wê dîsa yanî ana grûp tîmê me şopandinê hene dişopînin bi rastî multezim in li wê dera. Birêz bîtir zehmetiyên ku rastî we tên çi ne? Di kîjan aliyan de û zehmetiyan dibînin? Ji bo projeyê edadatan? Li hel projeyê bîtir zehmetiyên ku rastî desteya enerjiyê tê. Rastî yanî her kes di sûret de bû yanî êr zehmetiyê herî esasî yê ev derbeyê Tirkî bûn. Ew uqubatê Emrîkî li ser Sûriyê bi awakî giştî. Yanî desteya enerjî te dî ew xwe pir fere ye. Astê xwe pir fere ye. Mesela her parçeyê wê mesela etlek cem me çêbê dibê tu wê parçeyê wînî werî ew parçe memel nafiroşê te. Tu nikarî bînî. Çima multezim e bi uqubatan. Ne ê uqubat hukum nakin, mijarekî din wan hukum dike wek dibê hikûmeteke resmî hebe mesela hikûmên merkezî, uqûdê xwe bi hikûmên merkezî ne. Mesela hinek heta tewlîd li Rimêlanê hebûn, me hewl dan çêkirin em parçeyê wê bînin nafiroşin. Uqûdê xwe bi hikûmên merkezî re hebûn. Hikûmên merkezî jî tu dî rejîma Esed bû yanî û ti rê neda ino em çêbikin. Me digot ji bo mentiqê, ji bo welatekî em avahî bikin rê neda. Ew muwafeqa tune bû. Ev astî yê ser astê tewlîd. Astengî yê ser merhelet neql û tewlîd yanî rastî dizînê ebraja pir çê dibe cem me. Ev ebrajê yê 230 kîlowat yê 66 te dît navberê bajara çolan de diçin. Yanî ana Kobanî wek bûye henekekî em dibînin divê wela xetê 66 qut bî. Hem xetê 66 çi qut dibe? Erê bîtir yanî gel dibêje tim ev xet Erê em şopîne yanî tema kera xwe divê dibe wela xetê 66 çû. Erê. Yanî milet bi xwe zanî. Ew te dî ji mentiqa navbera se Tişrîn heya Sirrînê û Daçiyê Kobanî vala ye. Tên wê yanî dizin yanî însan em nizanim çi navî bikin. Tên ebracan didizin, zêwî wan didizin. Ji bo 10 kîlo hesin ew birc gîş dikeve. Tedî şeklek xwe hendesî heye, heremiyek xwe heye. Wextê tu zewê kiratkî lê tesîr dike. Ey asîfa kiçûk tê qut dike. Ya yanî pir cara di me re derbas bûye, haşa em diçin şivanê pez kevir avêtine li fîncanan xistine şikênadine. Belkî ne bi zanabû bû em nabêjin wele eno bi zanabûne ya xeleye ne ya tişt. Zarok in li çolê dilîzin wê bişkîne. Ji ber wê qut dibe yanî ev yek ji astengî ser mistewa neqil li me re derbas dibe. Êdî tir destpêkê destê de yanî me ava kir, ekîbê me jî tune bûn, ew hinek xibrat jê re dibin, aliyat jê re dibin. Di astê ekîban de yanî ekîbê me baş çêbûn. Ferîqê me yê Cezîrê, yê Dêrezorê, yê Reqa û yê Kobanî jî yanî rastî di vê mijarî de pir serkeftî bûn. Tecrûbeyê ku di vê salê derbas bû de me re çêbûn îspat kirin xwe wek werşatê me em bêjin ekîbê yê tewetur alî Rastî xwe ispat kirin û cî spasdarî ne jî me em wan spas dikin di vê diriya qenalê we re. Yanî li Kobanî te dî ewqas şer çêbû, şerê bendavê û li Kobanî û qesfê teyaran. Wexta ku çawa şer sekinî hevalan rê da ku derbas bin, di nava sê rojan de ew xet kamil cehiz kirin. Erê kehreba Kobanî çar zêdetirî çar mehan. Çar mehan qut bû, zirarê xwe pir bûn yanî wek saziyê rêxistinê ber ê rejîmê wan û ê dîtir ev kar di nava herî kêm herî kêm 15 heya 20 rojan biqediye. Ama di nav hevdê milet bêje bê wala kerebe piştî sê rojan nehat. Ama xet weş tîmê min Kobanî ê neqil taqa ji me re got nav sê riyan de got xetê me hazir e. Hinek mişkile li seddê hebûn, hinek kerebe dereng ma. Ama wek yê me neqil taqa hazir bûn. Yê Cizîrê her wiha yanî Asîfe hat heft borcê mîtên û tletîn. Ew bi xwe yanî heta şîrketê berê ê rejîmê bi xwe sazî bi xwe çê nedikir, dida miteahidan. Ji ber karê ku lo mezin e û êmek jêr dibe û xibrat jêr dibin, dida miteahidînan, dida şîrketê din. Hevalê me yê Cezîrê bi xwe sersekînî. Di nava pênc şeş roja de ew jî qedandin. Her wiha li Dêrezorê 17 burc ê 66 ketin. Wan jî di nava heftakê de hinek burc parçeyê xwe li cem me nebûn, bi xwe tesmîm kirin, bi xwe çêkirin. Erê belkî ne wek ê sîstemê esasî be, ema çêkirin yanî ew kar meşandin. Di wê astê de jî bi rastî astengî me ev in ê ku xerab bûne û aliyat hinekî ji me re dibên. Te dî sazî nû ava bîyê, aliyatê wê hinekî cuda ne. Mesela rafetê mezin ji me re dibên. Rafetê me ê mûytên tletîn mesela du rafê tenê ne. Di ser Li seraserî herêmê du rafê. Du rafê tenê ne, ew pê dibê rafê hoşkoş. Ew jî emrê xwe pir mezin e yanî. Emrê xwe îftîradî xelas bîyê, nema kar. Bes tune ji tunebûnê em mecbûr kar dikin. Û yanî ne eno rêxistin jî nayînê, ew jî anînê wan hinekî zehmet e. Her kes nafiroşê. Derbasbûna wan hinek zehmet e ji ber wê yanî heya ana me nanî. Ama ser astê tewziyê mişteri got yanî ew meşrûyê edadatan hinekî pêşî li pir tişta girt. Me qita'a xas xwe kir şirîk di wê mijarê de hema da istismarê. Yanî ji ber çi da istismar? Te dî min ji te re got yanî armanca me jê ne qezenc bû. Armanca me ino em hedir bisekinin. Ji ber wê me got bira qezenc ji qita'a xas re bê. Ê me qezenca me ew tewfîrê kerebê, kerebê ku em qezenc bikin ew ji me re muhim e. Ê pirsgirêkê di wê mijarê de çi hene zêdetir dizîn e. Ne tenê dizîna kerebê, dizînê mawadan jî. Yanî te dî mentiqe li nav hevdû ketî, hinekî pir ciyan ewlikarî tune ne. Tu dizî mesela tebqa bû ev demek pir pêş ketî bi meseleyê dizînê ewan, merakizan. Te wê kebil qut bike û bibe her. Ji bo karê du kîlo nihas bifiroşê keblekî 500 dolar li me dike xesar. Û ew di nav xwe de îcar kerebeyî ser milet xwe dibe. Heyatê wê çiyê bike wekî di sê rojan diçê. Di astê tewzîhê de jî mişkilê me bi rastî ev in. Ema wek ekîb, wek mawadê wê bi rastî yanî plansaziyê me jî hene hinek cî wek reqa heya ana kerebê xwe tune ne. Yanî gor plansaziyê me ku derbasî sêrê bibin vê nav vê salê de ti ciyê reqa bê kerebe namîne. Ê nav bajar in wek bajar bibêjin rîfê xwe yanî pirî rîfê xwe bi kerebe ye. Belkî hinek gund nav de kerebê xwe xerabî bin wek etil tiştek ema nuke şebeke ke tesîs heye. Ti cî bê kerebe binî de tune ne tenê di nav reqa de ew jî te dî bin erd e, sîstema xwe giştî bin erd e û mîzaniyat jê re dibin bi rastî. Îmkaniyat jî mehdûd in. Wek mîzanî ji me re dadikeve mehdûd in ema wek plansazî mê di nav vê salê de wê reqa bi giştî xelas bê. Bidûn demê munezematan wele demê kesî wek rêxistin desteyê enerjî wê ew xwe dem bike û ekîbê xwe bi xwe wê kar bike. Birêz te behsa bendava Tişrînê kir. Êrîşên dewleta Tirkiyeyê benda yanî bandorek çawa li bendava Tişrînê kir? Bandoreke çawa li binesaziya bendavê kir? Bi rastî yanî bendava Tişrînê ez wek teknîk ez nikam zêde ser biaxivim ji ber yanî ew beşek cuda ye. Xibrat jê re dibên. Ema wek alîkar em diçûn wê de derbasî sedê dibûn bi ferîqê sedê re. Yanî hinekî zirar dîtibûn gor axaftinê li wê de re, xutûtê wê de di mecmuatan elhamdulillah yanî ti ast ew ê wixwe zêde tune bûn. Zirarê pir mezin tune bûn. Tenê çend cara te dît texziyê kerbayî ser qut bû. Ew sîstemê seda jî çawa ye ku demê kerbe qut dibe av radibe di hundir mecmuatan de. Ew hinek zirar çî kiribûn bi rastî ekîbê wan jî yanî pir xort bûn. Bi demeke nêzik de xelas kirin yanî. Ez bawer dikim ana çar mecmueyê ê Tişrîn ana di xizmetê de ne. Derveyî mecmuatan meselin ser astê şebekata zirar pir dîtibû û zirarê wê û mihetatê tewzî û tehwîl ew jî çend qezîfe lê xistibûn xerab kiribûn. Yanî te dî siyaseteke menhec bû yanî bûnê tehtî xerab dikirin. Zanibûn yê lê xistinê jî yanî xuyayê zanibû li kur li parçeyê stratejî dixistin parçeyê esasî yê peyda nabin. Hinek parçe heya astekê me peyda kirin ana hûn jî wexwayê jî suret dane Kobanî û Sirrînê texziye bû jê. Me zirarê me kanibû em derbas kirin me ew derbas kirin ser astê tewzî tehwîl kar dibe û derveyî wê zirarê ê xutût neqil pir dîtibûn û encamê xwe jî hîna yanî berdewam in mesela. Te berî gavekê te ji me pirsî te got hinek cî du saet in hinek cî 24 saet in. Ew ji bo edada ne ji bo edada na. Yanî sozê ku me dane bawer nakim em wek deste me ti soz nedan û kerebe wê bê 24 saetan. Ne wextê me ev meşrû'ê stratejî yê edadan dest pê kir ne demeke din de me ti sozê wisa nedane. Ji ber çi nû taqê dest me de ne milkî em ne hakim in li ser. Li ser îtîmadê xwe ser avê av jî dest tirka de ye. Ew jî dijmin e yanî heya ana dewletek dijmin e ti alîkarî nekir. Av ana ser me xwe dikir mesela reqa bek û em gî nav dane reqa û cizîrê yanî belkî siba du siba jî binî da qut bê. Ana mensûbê mensûbê Sedil Furat heft mîtran daketî. Ji zirarê ê şerê ku li bendavê bû jî yek ji wê meselen ferq û cudetî saetê kerebê ew xeta neqil xetek heye di navberî bendava Şehîdan de bendava Tişrînê û bendava Furat de heye. Kerebê ê wir neqla vê de re dike. Ew xet demir kirine. Wextê şer de demir kirine û hekî wê me nikan derbas bin ji ber ku gî elxam in. Hîn hewldanê me hene diriya hikûmeta nû de û diriya mektebê eleqata re em dixwazin bi rê ji me re vekin ew mayînê xwe ji wê de re rakin ji bo hekî wê me derbas bin em kanibin mesela hinekî ji wê sedî vê de re alîkar bin. Yanî ew xet yanî mirov dikare bibêje xetek îsafî ye ji bona ku. Ne ew xetek stratejî ye ne îsafî ew berê heye. Ew esas de heye te dî şebek nîzamê şebekata di Sûrî giştî de nîzam heleqî ye. Giştî bi hev de girêdayî. Vir û Şamê û Qunêtra û giştî Dêrê gî bi hev de girêdayî. Ew xetê ku navberê sedê şehîdan sedê Tişrînê de girêdê û ew ê ew qut e. Xet 230 kîlovolt e. Yê kerebê fêm dikin wê xetê nas dikin. Xet rabt em jê re dibêjin. Wextê kerebe li Tişrînê hebe dikanî bînî Furat û belav bikî. Derveyî ku tu Furatê pêxî. Ew xet qut bûye. Ana Tişrîn kar dike tenê ji bo Cirniyê, Sirrîn û Kobanî. Heya xetê Minbicê jî qut e ew jî rê nadin ekîba ekîb çê bikin. Ser wê esasî yanî Kobanî û Sirrînê wan kerebe bikîn ev navê 24 saet e 18 19 saet in di ciyê din du saet û sê saet in. Pirsgirêk ev e. Pirsgirêk ne in wela girêdayê edadan e me dayê ya em edaletek di tewzîê de tune na. Ji bo me Başûr û Rojhilatê Sûrî giştî yek e yanî. Em ser esasî mantiqî tewzîê nakin. Cem me qê em ne ilmî hene em ser wî esasî kar dikin. Bernamecekî me yê ilmî heye em ser wî esasî kar dikin. Mesela nisbakî me ya wî didin. Îstihlakê vî bajarî mesela wek Reqa îstihlakê xwe 600 mega ye û tewlîdê me ji esasê tewlîdê li kamil mesela 110 e em 110 jî didin Reqa. Ser wî esasî em kar dikin. Birêz Şiyar, di van demên ku em niha tê re derbas dibin, bîtir meselen mirov dikare bibêje ewlewiyatê Heyet Taqa, Desteya Enerjiyê çi ye? Rastî miştar destpêkê de canî ser ziman yanî plansaziyê me hene. Plansaziyê me ser di sê astan e. Gor ew ê cem me hene, mijarê cem me hene, em gor wê jî plansaziyê xwe datînin. Yanî hedefê me yê stratejî ana em heta ki tewlîd bînin bi rastî. Yanî şebekatê me hazir in. Em nabê bi nisbek 100%, em bi nisbek baş yanî hazir in. Xetê me hene, muhetatê me cahiz in, ema tewlîd tune. Tewlîd tune bi evê pişt wê gîvalan. Hedefê esasî tewlîd e. Ew jî yanî cî nîqaşê ana di heyet istismar re û dirêya saziyê maliyê wan re ew kesê ku muxtesin vî karî yanî muhawele dikin mustesmirîn werin em heta ku tewlîdê çê bikin yanî vê derê. Ew hedefê herî stratejî ji bo me. Yanî wextê em heta tewlîd çê bibe dikanî şebekatan ew. Ema li kêlekê wê em çawa kar dikin yanî plansaziyê me yê dem nêzik em dixwazin xutûtê xwe her kamil bikin yanî ê neqil taxa wê astê bilind mesela 266 bê wala ê nav bajaran bê Em dixwazin hazir bikin demê ku heta hat yanî tiştê me di hazir em tiştekî din re mijûl nebin. Em naxwazin wela em rûnin heya kam heta were piştre em dest bi kar bikin. An em ser wê asteyê kar dikin. Plansaziyê me ser wê asteyê. Têdî me ji te re anî ser ziman jî bajarekî wek Reqa me got em şebekeyê wê hazir bikin. Yanî ne mentiqa em îro rûnin heya wela em heta çê bibe em ê nûka Reqa çê bikin. Wela kerebe çê bû em kam ji war me. Na me hazir kirî wek wan wek bajarê dîtir yanî saetek hebî birê her kes saetekê bibe. Nebû jî birê kes nebe. Wek heviya ku wê di nav milet de çêbibe. Birêz kantonên ku girêdayî Bendava Firatê, Sed el Furat, te behsa Bendava Tişrînê kir, lê kantonên ku girêdayî Bendava Firatê yanî em di meha havînê de ne. Wek tê zanîn meha havînê meha çandina sebze û fêkiyan e yanî kerebe gelek gerek e. Lê li van kantonana mislen li Tabqa, Reqa, gundewarên wan saetên kerebeyê gelekî kêm bûye. Wek em dizanin yanî belkî rojê du saet sê saet tên. Yanî sedema qutbûna kehrebeyê çi ye? Bi rastî ji bo qutbûna kehrebeyê û mentiqeyên girêdayî Sed el Furat ew çawa ye sebebê esasî tabî av e. Av qut e di alî tirkan de. Êdî tir esbab ne tîqenî jî hene ew jî rolê xwe di wê mijarê de pir dilîzin. Ana bêjim wek alanê di nav destê me de Sed Tişrîn xitûtê jê derdikevin di xetê 66 in ana bi kar tînin. Tedî manî ser ziman xetek mîtên tletîn ê rabit heye ew ya elgam hene û teyareyê lê xistî xirabe yanî em nikan biginê. An xetê mesela ji Tişrîn tê karanî didî 66 yek didê Cirnîye û gundewarê wê yek ji didê Sirrîn û Kobanî û gundewarê girêdayê wê. Mesela ji ber wê mecmuek li Tişrîn pê dikeve 100 mêgay. Dikanê vana 24 saeta xetî bike. Ema li ê Furatê herêmê girêdayê wê herêmên berfere ne. Wek bajarê Reqayê, bajarê Cizîrê, Cizîrê giştî. Zêdetirî wê mesela Sed el Furat ne tenê sedek tewlîdê kerebê ye, kêleka wê meşarî'ê rey evê reqa giş girêdayî wê ne. 70 mîtro ana mesela di saniyê de em ji bo rey mecbûr tedî yanî em nikarin wê jî qut bikin ew tiştekî stratejî ye ji bo miletê reqa xelk şîniyên reqa îtîmadê xwe ser zîraetê ne ser van meşarî'anan tu wê qut bikî ew jî yanî karîsakî mujtemeyê wê rastî çê bike. Ana ku em li mecmuekê li Furatê kar tînin 100 mega. Ew 100 mega wê çi bike ji Cizîrê re û ji Reqa giştî re. Tiştek şekil nake. Belkî ne kes bêjin yanî du saetan tê ma em ê we du saetê we jî çi bikin. Me ne gerek. Erê însanê dibê zikî têrê hacî birçî tine ne. Kesê ku îmkaniyatê xwe bin wedayê xwe baş bê taqa danî er ew du saet belkî pir rolê xwe li cem wî nelîzê. Ama pir kes hene mesela îmkaniyatê xwe tine em nikanê taqê deyne jenetorekî nikanê ji xwe re deyne. Ew du saet tên jê re pirsgirêkek çareser dike avê xwe vedixwe. Taybet yanî milet ê xelkê me yên Cizîrê avê pirsgirêkê avê wan pirsgirêkek cidî ye. Saetê av tê jî kerebe nebê nikarin wê avê jî îstîfadê jê bibînin. Em dixwazin wê her du saetê em îmkanê me hebe em bidin. Yanî belkî çareseriyekî ji wan re çêbikin yanî alîkariyek be. Ne çareserî ema alîkariyeke yanî hinekî muanatê wan em kêm bikin. Bîtir ev e yanî pirsgirêkê me cedî ji bo Furatê ev in. Ana ew xetê re bit em dixwazin çêbikin hewldanê me ji bo wê pir hene em têkilî hene dirî hevala re dirî mektebê eleqat em dixwazin wê xetê çêbikin belkî em nabên wê pirsgirêk 100% çareser bê ema wê hinekî xefif bibe mişkilê me xefif bibe. Yanî Sedil Furat bi destpêka berî du heyve din berê mensûbê xwe ful bû yanî me buheyra wê dagirt bû. Ama mecbûr me ji bo xelk bê kerebe nemînê warid nema û em rabû xerc bikin ji wê. Rey dibir û diçû û me kerebê ji milet re pê dixist me got belkî tiştekî nû çêbibe wê tiştine nû. Bi rastî heya ana jî tiştekî wisa cedî nû çênebîyê. Em mecbûr in yanî ku wisa derbas bê duh nîqaşê me di wê mijarê de hebûn. Yanî belkî berî piştî du roje din em îqaf tam jî bisekînin. Ama hewldanên me hene yanî belkî tiştine nû jî çêbin. Em nabêjin em ê disba bisekînin. Ama înşallah Em ê tiştekî nû çêbikin. Birêz Şiyar tu çawa bersiva rexneyên gel didî? Gel yanî dipirse dibêje demê ku kehrebe tê bîtir kehrebe zeîf e. Sedema zeîfbûna kehrebeyê çi ye û bîtir li kantonan kantona Firatê li Kobanî kehrebe gelekî zeîf e. Sedema vê yekê çi ye? Rast e yanî heqê gel jî heye li me rexnê bike. Wek dibêjin dibê el eyn besîre wel îd qesîre. Ew yanî em ketin mentiqakê de Bi rastî li dirêjî va salê berî me rejîmên derbas bûyî bi zanabûn kirine yanî tiştekî stratejî li vê mentiqê ava nekirine. Mesela bajarekî wek Kobanê û Sirrîn xetek 66 vê mesafeyê giştî derbas kiriye. Tim hetê 230 li wê alî tune ne. Fe teweturê digê wan e tewetur zeîf e. Ew di nav plansazî me de ye ema neyê nêzik e. Yanî bira gel wek soz ji me nebe. Em ewlewiyatê me em tedî me got em tewlîdê em bikin ne û ew bi xwe em heta jî pir kelif dike. Yanî dîrasatê me hene, me dîrasê wê çê kirine, hazir kirine. Ema gor ewlewiyatan heya em biginê me em dixwazin hetek mîtên tletîn di wê mentiqê de ava bikin. Ema em ana wilo bes axaftin dibêjin ne sozê wela em ê rast çê bikin em nikanin bê bê wela salê pêş me de em çê bikin. Te dî rewş roj roj tê guhartin e, taybet rewşê Sûriyê yanî plansaziyê me jî pir pê tesîr dibin yanî berî beriya sersalê tiştek bû piştî ketina Esed tiştek e yanî em gor wê em xwe diguherin. Ema yê Kobanî bi rastî xetê 66 ew pir dirêj e fe tewetur heyat gê wana zeîf e. Yanî meselen em li vê derê reqa tewetur ji mihetê de 66 derdikeve digê mihetê tehwîlê ê ku belav dike 64 digê kê, 63 digê kê, 60 digê kê yanî meqbûl e. Ama yê Kobanî heya digê Kobanî digê pênceyî jî. Pênce û pênca, pênce gor rewşa hewayê germ bê, sar bê ew jî pir ewamil pir tesîr dikin. Pirsgirêka ê Kobanî esasî ev e bi rastî û plansazî me gor wê hene yanî em di wê sûretê de ne û em kar dikin. Lê li kêlek wê li kantonên din kehrebe zeîf heye an na? Na, meselen bi awakî giştî ana Cizîrê û Reqa gor em dişopînin bi rastî kerbê wan baş e yanî. Taybet vê demê dawî de meselen di nav plansaziyê de me mihete berê himûlat zêde bûn. Te dî her mihetek du mihewle tê de hebûn. Yek bi kar danîn yek kar nedanî etil hebûn. Me ê dijî çiyê kirin. Yanî bi giştî baş e yanî tewetur baş digê milet. Em navê 220 bes ema zêdetirî di sîdî digêjê. Hinek newadir hene cîne hene ew jî bikun taybetmendiyek xwe hene. Mesela li gundekê li fereyî gunde mesafet pir dûr e ji ber wê zayîf dibe. Ema bi awakî giştî wek sîstem şebekê me em muraqebe dikin na îstiqrarek di teweturê me de heye. Ji bona ku kehrebe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê domdar be, yanî 24 saet be, stratejiya Desteya Enerjiyê çi ye? Bi rastî yanî me destpêkê de jî anî ziman ew mijar, em heta tê tewlîdê ji me re dibin. Me gorî wê meselen pir ew hazir kirin, pîlan hazir kirine wek taqa şemsî bê. Te dî ana eqûbat rabûn ew eqebe esasî bû li pêşiya mustesmirînan. Ew eqebe rabû nê em niha projeyê xwe hazir dikin em dibên ya taqa şemsî bê ya mihetatê gazî bê. Em dixwazin nînî îtîmadê ser tiştekî nav destê xwe de bikin. Wek bendava li me çê nebe meselen a bendavê me hene ev bendav ku av warê Têrî me dikin. Ema dest dijmin e yanî. Dijminê te nade te. Em dixwazin îtîmadê ser tiştekî mihellî bikin. Em îdara zatiyê ne. Em dixwazin di wê mentiqê de fikirin. Em xwe xwe rêva bibin herin. Yanî hetê gazî bê gaz li cem me heye. Yê fiyûlê bin herarî bin cem me heye. Yê taqa şemsî bê mesahatê me mesela sehrawî hinekî hene. Em kanin wan mesahatana istismar bikin ke em heta gazî. Û nîqaş ser wê tiştî tên kirin bi rastî nîqaş ne cedî tên kirin. Heval dişopînin, rêxistin dişopînê û ser kar dikin. Û bi rastî jî tesîlatê tên dayîn tiştekî ne tebîî ye. Ji aliyê rêxistinê wek îdare bi pir zêde şert û merc tune ne. Tenê dixwazin ew xizmet were yanî bê bi çi rengî bê bi çi şeklî bê bikin em zirarê jî bikin ji me re ne mişkile ye tenê em bira kerebe temîn bibe. Û tu bifikirî jî yanî desteyê enerjiyê ana em wek milet em xizmetkarî malê tenê tê bifikirin ew jî şaş e. Yanî wextê istismarek were vê de re destpêkê enerjî jê re lazim e. Tu çi meşrûî wînî vê de re mesela memelekê ava bikî ji te re kerebe dibê. Yanî tu medînekî nû ava bikî, bajarekî nû ava bikî te dî meşeriyê îstîhat îmar çêdibin. Dîsa kerebe ji te re dibê. Fe ana yanî giraniyê rêxistinê û heyet îstismar û giştî balê xwe dane ser û muhetat tewlîdê. Û yanî bawer dikim wê demek nêzîk de gavne di wî alî de bavêjin yanî gavne cedî be. Plansaziya Desteya Enerjiyê ya sala 2025 an çi ye? Me destpêkê de jî anî ziman, yanî mijarê pêşî de me hinekî wisa berfereh şor kir, xutût el erîda, bes ana em kanin meselen hinek meşeriyê esasî bi nav bikin, kewnî sual muxasses e ser plansaziyê me. Meselen em ser asta reqa em bêjin hinek xutûtê wan ê 66 hene. Di şerê çeteyên DAIŞ de ew xet derketin dervê xidmê. Navberî hedim hetan de Me ew xet kirî plansaziyê xwe, teklîfa xwe nêzî 400,000 dolar e. Di nava bajarê Reqa de meselen hinek kolan hene hîna kerebe negihîştinê ke şebekatê wan hatin dizîn di wexta şer de û hîna ew ava nebûne. Ew jî nêzî milyonek û 200,000 teklîfa wan e wê ew jî rêxistin ew ke dehm kirî muwafeqî mîzaniyê wan hatî. Ji bo bajarê Dêrezorê têdî mihetatê wan piranî xwe li milê çemê din in. Na li cem rejîmê ne. Em mecbûr man yanî em hetekê nû ji wan re ava bikin. Hetek 66 bi stayê 20 mêgan. Ew jî em ser wê kar dikin. Kilfa xwe yê jimarî 650 milyon e teqrîben. 650 hezar dolar. Û ji bo bajarê Kobanî jî yanî plansaziyê wan a hinek şebekê xwe dema şer de û te dî bajarê Kobanî jî vê demê dawî de pir fere bû. Yanî hinek kolanê xwe bê şebeke hene. Ew wê li ser wê em ê kar bikin. Şebekê wa kolanan jî wê bimeşîn hevalên me li Kobanî. Û yê dîtir bajarê Kobanî belediya wan projeyek xwe yê nû daxistin. Di Medînê Sînaî li derveyî bajar li gundê Gulmit ez ne bi şaş bim. Li wê dere çêkirin. Ana em dîrase wê meşrûyê jî çêdikin em ê wê jî înşallah di nava 2025 de em ê tenfîz bikin. Û bajarê Tebqa, kantona Tebqa jî bi rastî ew bajar têdî pir zirar nedît. Yanî şerê lê bû şerêk sivik bû. Tu zirarê wisa zêde tune bû. Yanî em heykeliya sazî wek saziya Tebqa em yanî hinek çêdikin. Aliyatê wana giş hatin dizîn, zirarê dîtî û di wê mijarê de bûn. Piranî me mîzaniya me di vê salê de yanî me li aliyatê wan terkîz kir û şebekatê wan jî yanî pirî şebekatan mutehelik in, pir kevn in. Hîn dema Sed el Furat ava bîyê de çêkirin. Yanî meşrûyê edada jî danî bi rastî mişkilê xwe pir in. Em dixwazin wan şebekatê yê herî xerabe jî em wan jî rehet rehet biguherin. Birêz Şiyar, ez ê bernameya xwe bi pirsa xwe ya dawiyê bi dawî bikim. Peyama we ji gelê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê re çi ye? Bi rastî bi dawî dixwazin ji gelê xwe yê Bakur Rojhilatê Sûriyê re peyamekî bêjin tiştekî yanî alîkariyê wan e bi rastî bixwazin. Ji ber yê me serkeftina me esasî xwe gelê me ye. Ew bi me re nebin alîkar meselen ev kerebê teqnîn nekin qîmetê wê enerjiyê nizanbin em çiqasa bikin jî em pê re nagihîjin bi rastî. Gel me re nebe alîkar di parastinê de, di parastina ê şebekatan de û di parastina wê enerjiyê de me re nebe alîkar em bi rastî nikarin serkevin. Ev daxwaziya me herî esasî jî ji miletê me. Yê dîtir em dixwazin ji miletê xwe re bêjin em jî saziyekî vî gelî ne. Em xizmetkarê vî gelî ne yanî saziyê me saziyê enerjiyê saziyek xizmetkarî ye. Armanca me herî esasî û herî stratejî xizmetê vî miletî ye. Yanî bi rastî jî ji te re bêjim wek tê qenî bira milet di wê baweriyê de bê. Demê ku kerebe 24 saeta bê ji endamê enerjiyê de heya astê herî bilind di rêverberiyê de rehetiyê xwe dibînin. Yanî kurd kurmancî bi zimanê xwe em bêjin em hetê xwe fûl dikin û radizên. Ema wextê ku kerebe kêm bê yanî ji me re hezar mişkile derdikeve. Tu du saetan didî ew hemil giran dibe û etal çê dibin û hezar mişkile ji me re derdikeve. Hîn bira milet di wê baweriyê de be. Armancê me xizmetê wan e. Armancê me herî destpêkê xizmeta wan e. Ne qezencek malî ye. Meselen hinek kes dixwazin em dişopînin yanî ser sosyal medya dibêjin wele ev edat ji bo qezencê ye, ew dixwazin ji bo berîka xwe kar bikin. Na ne rast. Yanî ew meşrûyê edat e ewqas mîzanî ketêke bi rastî armanca xwe herî esasî tenê ji bo em hedir bisekînin. Em karin ser cew seytir bikin. Yanî wextê ku hedir pir bê em heta ki 1500 mega wînî ji têrê vê alanê nake. Ew milet îltîzam bike belkî em heta ke 1000 megayî ji wînî werin, 750 ji wînî werin heya astekî pir baş wê kerebe yanî nêzî 24 saeta bibe. Daxwaziya me peyamê me ji milet re ev e û em jî zarê vî welatî ne û em xizmetkarê vî welatî ne û înşallah em ê demê ji pê re tiştê herî baş em ê ji wan re çê bikin. Birêz Şiyar, em spasiya te dikin ku tu îro bûyî mîvanê xelekê me. Spas, xas xweş. Temaşevanên hêja, temaşevanên delal, bi vî awayî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heyanî mijareke dîtir li benda me bin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Silav û rêz, dem baş.